Di demekî de zinara Kêsteyê keftiye ber bûrdûmanên firokeyên leşkeriyên Tirkî û mizgefta Eqsa û Kertê Xezze jî rîprî hêriş û sitema cuhiya bûyne, Musulman cejna Remezanê digêrin. Cejn wekû şeîreka ayînî û xelatekê xwedayî ji bo rojîgiran, ji layê hevwelatiyên Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê ve bi germî pêşwazî lê tête kirin û bi delîveka giring ji bo xurtkirina peywendiyên civakî dizanin. Cejna hemî misilmanê cîhanê pîroz dikin, bi taybetî ya miletê Kurd yê misilman. Cejna hemî kes û karê dixwe, hemî heval û biradera û xêzanê şehîda û pêşmergê qehreman. Xwedê cejn bêguman ya ciyawaz e ya ferq e panê ji salê çûyî ji ber vê êşê û êva kewdana. Bes hindek cihê teyn wekî wan mehelêt me beroşke her derdikevîn meselen hindek yan hindek kes û karê te yê tey meselen bo nimûne dayika te, birayê te an Yekê lêzim e tu neçarî vê terk biçe cejna wî. Û ev mehelêt me jî ev ê diberê vêrê em ê li Beroşkê nêzîkî Cama Hecî Erebî. Yanî em hema îhtîmal e heta 40 mala hosa û çila hosa em hemî wekî birayê têkîn wekî malekê ne em hemî tiştê têko du zayîn nav mal ya êko du hemî êko du niyasin vêca em neçarîn biçîne cejnê têko du. Înşallah Rabbê mezin ji me qebîl bike bo xatira Xwedê nafizda riza eyda bin Xwedê Teala înşallah ser me de qel didbê êşê. Selametî bi bê miqeder û Xwedê Teala bo me bi xêr binivîsit înşallah. Ser xêrê bit înşallah, bi dilekê xweş bit înşallah. Elhemdullah, elhemdullah hema baş e. Het qet het biçikê tên û çin e elhemdullah baş e. Xwedê înşallah ji we razî be. Û hingê hingê heyat bî. Xwedê bangê xweş bî, gêwlê xweş bî, dalê gerîn da dawata kîn, da çîn eyda pîroz kîn, da çîn hêzkê. Lê gavê çi tiştê wisa nîne. Îhtîmal e şeva berîngî me cilkê xwe danane bin serê xwe em dinivistîn. Îhtîmal e ela ger me destê me de bane biçîk 40 pênciyek sîhek bîstek ka çend vêk ketîn. Xweştir bû sebirtir bû yanî xwe hingî wextê me da zalam jî tatin pêk ve pitir bûn wekî vê gavê ne bi rastî vê gavê jî wekî berê nemaye bes baştir e yanî vê cejnê yaş min ve biçekê xebsatir e elhamdulillah sera ray nexweşiya û Evan vê ewîdiya koronayê dizanî çi lê hat. Piçekê ya got bijîn ya kêm kirî bes her baş e elhamdulillah. Wekî dê em hemî îş û karê dixwe ve dimijîlîn em hemî meşgulîn şûlê dixwe ve îhtîmala wext me nebî seredanê tê ku du bikeyn. Bes eydê îhtîmala me hemiya ew delî ve hey seredanê ku du bikeyn. Seredanên cejnê wekû nerîtekê kevn yê civakê kurdî tête niyasîn. Et rojanên cejnê de musulman qesta hevdu dikin, el halê hevdu dipirsin û daxwaza gerdenazakirinê û lêborînê dikin. Et heman dem jî de cejn wêstgeheke ku tê de bextewerî dikevîte di malên hejaran de û girnijîn dikevîte ser lêvên zarokan. Evrûke roja êkê emanê ya xweş e roja êkê vê ya xweş bîtin divê rojê di jî kê xweş bin. Hemî keyf xweş in û gelek xebset vêrê. Xwe çine eyd û tên û çin û. Xwedê em gelek keyf xweş in wema tên û çin eyda em çine mala hindek bijne eyda pîroz û hindek çikle didine me. Êk de çite vîrexê dibijne eyda pîroz tişta ne derkewtîn du sekekê dî de çine tê. Sererayê wê çendê ku cîhana îslamî di kawdanên nexweş û berteng de derbas dibêt, lê bihayên ayînî û civakî yên cejnê dibine egerê bersiragirtina wê û rêwresmên cejna Remezanê li tevaya bajêr û gundên parêzgeha Duhokê bi başî tête dîtin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.